Guhdarên Hêvî FM yên hêja dema we xweş bê di xelekeke nû ji koşeya nûjdar em ê bi hev re bin. Di xeleka îro de em li hola Doktor Hejar Ehmed in pispore di nexweşiyê çavan de. Dem baş doktor? Dem baş, serçava. Kêşeya kêmbûna çavê zarok e. Kêşeyeke di nav xelkê de belav dibe. Em dixwazin hinekî tu ji me re ser vê nexweşiyê biaxivî. Ev na di rastî de ne dibe weke nexweşiyê, kêmayiyê çav in. Yanî her çavekê, çavê normal gerekê qewetekê wî hebe, dûr jî bibînî û nêzîk jî bibînî. Tê pirsgirêk dîtinê de çênebin. Nuqtê em mêzênin pirsgirêkê insan a yan bêhtir ser zaroka em em ser bisekinin. Tê modî di xwendinê de astengiyê wa hene yan pirsgirêkê wa çêdibin ya nuqtê ku dimeşin taze nabînin. Di vir de gerek em ser wa bisekinê em ho îhmal nekî. Ji ber kêmayîn çava hene heta emrî deh salî ku miho di vê fetrê de miho tedbîra wan negirt û miho serrast nekirin nema çare tê de çê dibê. Çav dimînê kêm zeîf dibê. Îdî tu çê muraca dixtor jî bikî wê bêjê te ev xwezî te berî niha anîbane. Berî emrî bibê deh salî yanî girîngiya wê di wext de tê. Wextê miho nas bikî û miho mualece bikî dûr de fêdeyê destênê. Qene miho poşman nebê ji ber ew kêmayî wextê Ma di çavê zarokê de piştî hate nasîn piştî deh salî îlaca wî gelek zehmet dibê. Em dibêjinê de her du çav ne weke hev du in çavek jê xurt e zarok îtîmadê ser dikê pê dibînê çavê dî taze pê nabînê. Bi erebî dibê tefawut eswan înkîsar yanî dîtina çav her du çava ne weke hev du e. Taban dibê mişkilek ino zû nayê şexsandin jî zû yanî wê bij dayik yan bav wê bijî min dît zarokan normal diçû dihat min mulahaze nedikir. Lê wextê diqetê bikin yanî ku şibhetê ser bibin fehseke besît çê dikin cem dixtor wê nas bikin ev zarok çavî kêm e. Hinek hene her du çav jî ew mişkile tê de hene. Ino derecatê çavê wan e gelek in em cin med med beser meda wa gelek e. Hala yanî hala adî de dimeşin çûn hatina wa tebîî lê di xwendinê de çi xwendina ser televîzyonê bî taze nabînin çi xwendina kitêbê bî taze nabînin ev na divê miho ser vana îhmal nekê miho muracaa textorê axisayî bikê vana ev na guzlik ji war tên danîn yê ku her du çaveke hevdu bin çareseriya wê dibê guzlik û xilas dibê guzlika xwe dê ber çavê xwe lê yê ku çavek baş bê çavek ne baş bê Ev mişkile di vir de tê ji textor re jî û ji dêwbava re jî tê. Divê çavê xwert werê girtin. Qene zarok îtîmadê ser çavê dî bikê. Werê weke mualece fîzeyê jê re tê çêkirin û ev dibê mişkile çimkî zarok naxwazê çavê werê girêdan. Him fihê dikê wextê çênav hevalê xwe ne yan dileyzê yan jî hinekî ew çavê xwert îtîmada wê ketiye ser û yê dî îtîmad ne ser e pê taze nabînê. Ji bo lo çiqasî ehl miqate bin li zarokê xwe guh bidine wana wî çavê qenc weke ku telîmatê dixtor didê wana. Rojna hinek hene di rojê de deh saeta hinek hene 24 saeta ew çav girtiye û her fetre muraqabe dikin. Muracaatê xwe dikin heta her du çav dîtina we weke hev lê tê êdî zarok guziya xwe dê ber çavê xwe û serbest dimeşê. Yani me dixwest ser vê nuqteyê em terkîz bikin ino heta emrê deh salî piştî deh salî feyde nîne. Yani yê ku şibhet hebe ailat hene cem wan zehf in zanin bijin wela mesela amê kurika xalê kurika birayê wî berê çavî kêm hebûn evê wilo dewra wîrasetê tê de heye fehsekê ji zarokê xwe re çê bikin. Wekî dî hemû pirsgirêkê dî têne hilkirin ya muhim ev naye. Temam doktor. Sedemê wê çi ne? Yanî çi şîretê te ne ji bo parastinê? Parastina vê nîne. Ev weke me gotî bi wîraseta însan ve girêdayî. Hinek hene çavê wan zêde xurt in, hinek hene normal, hinek hene zêde kêm in. Yanî rûniştina li ber televîzyonê, li ber kompûtera Na na ew ew na. Na. Ew netîce ye. Wextê çavê kêm bê di netîceyê de yek dûr nabîne xwe nêzîkî televîzyonê yanî kompûter dike. Ji ber yanî qesda min gelek zarok hene demeke dirêj li ber televîzyonê diqedên bi eleqê pê Na eyşê jî ne. Çavê normal bê ew pê kêm nabî. Pê zeîf nabî. Yek heye mesela însanê xwendevan rojna deh 12 saeta dixwînê çavî normal e ti mişkile nîne. Yek wextê înhîraf dereceyek pê re hebê saetekê dixwînê serî wî têşê yanî Ew dibê encamê kêmaya çav mişkile pêr derkevin. Ne eno bi xwendinê yan bi kompûter yan li ber televîzyonê. Taban em naxwazin zarok zêde li ber televîzyonê bin. Em dixwazin pêtir xwendina xwe vegê dayê me tiştine dî feyde bikin û nêzîkbûna ser televîzyonê teabdinê mişkileke dî meselen zêdetirî û teadeya çav. Nû carna mesela tiştek ser televîzyonê wê bikevê yan li gê televîzyonê kevê televîzyon ser wa de bikevî. Wê mişkileke cesedî lê ka nû wala eşeyê ji televîzyonê derkevin tesîrê nakê. Yan çavê wa bi televîzyonê xira nabin. Yani ew nuqta jî yani bila hemo jî hebê. Saet xweş doktor. Ser çavar û ser.